پروسەیە دەرکەتنا بەشێ داویژە هەردوو باژارۆکên ئەلفوعا و کەفرەیە. ئیرۆ دەرباسبوونا 10 پاسان ku ji milîsên serbrêjême ve û malbatên wan pêk dihat, beramberî derbasbûna hejmarek girtiyên opozisyonê yên ji zindanên rejimê nû hatine serbest berdan, bo deverên jêr kontrola opozisyonê bi dawî hat. Ajansa Rûsyayê belav kir ku çarçoveya rêkeftina di navbera rejimê û çekdaran de karwanê çaran û yê herî dawiyê ji milîsên serbrêjême ve û malbatên wan li bajarokên Elfûa û Kefreyê yên gundewarên Idlibê ku ji 18 pasan pêk dihat. 1500 kes li xwe digirt, 10 pas jê gihiştine dergehê El-Hadir El-Eîs li gundewarê Helebê piştî ku ta çend dimjmêran rêj aliyê grûpên çekdar ve li ber wan hate girtin. Ji ber ku grûpên çekdar daxwaza radestkirina hin girtiyên wan yên di zindanên rejimê de beramberî vekirina rê li ber wê kerwanê alîgirên rejimê kiribûn û piştî pêwandiyan û li gorî rêkeftinê rêj wan revekirin û gihiştina navenda neştecîkirina demkî ya li devera cebrîn. Ji aliyê xwe ve ajansa Sana ya serbrêjema Esed ve nûçete kes kir û got ku serbarî wê yekê hejmara mayî ji revandiyên gundê İştibirq hate rêzgarkirin û bi pasekê ji wê kerwanê 33 kes gihiştin û piştre bo nexweşxaneyekê li Helebê hatine veguhestin bo çareserkirina rewşa wan ya tenduristî. Li gorî tora medyaya leşkeriya Sûrî bi derketina kerwanê çaran û dawiyê ji Kefreyê û Elfûa bi giştî bo bajarê Helebê bi vê yekê 119 pas û 10 ambulans nêzîkî 6500 kes gihiştine. Rêxistina bereya El-Nusra ya terorîst li 26 Eprîlê de derbasî gundê İştibirqê bûn û nêzîkî 200 sivîlî kuştin û bi dehan malbat revand bûn. Bajarokên Elfûa û Kefreyê li ser dirêjehiya 3 salên bihûrî rastî êrişên terorî bi otomobîlên teqîne û topbaranê hetiye û di encama de bi sedan welatiyên wan bûne qurbanî û birîndar bûne û zemîna wan û cihê xizmetguzariyê û navendên tenduristî û dibistan û torên av û elektrîkê rastî rûxandinê hatine.